Min te dîbû li ber avê. Hoy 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 Memo Memêm kejdî. Dero silav. Qemer nade Şerabım bedenayı, şirinin o gahayı. Lexin şêrê me lexin hîna tiştedîn hîna bajar Kara xewegir dosta kara xewegir Berxespî melalo serbana û binbana wezbêcî melalo. Biskin tezrabin ve rihana davdabin. Hav yav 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 Rikin texnabin Jiyan tri gulabin. Hav yav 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 Biskin tezrabin وكريحانا دبدبين هاي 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 ريكن تخنابين جيان بري قلابين هاي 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 كزي زربهينه جيان چندی بلاوین اسمرام جانه چابرشام جانه کزی زربهینه جیان چندی بلاوین اسمرام جانه چابرشام جانه. Kenya teşrine Firine lonarine Hav yav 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 Bir ho heyva ekşevin Lebuddan zerine Hav yav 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 Kenya teşrine Firine lonarine Hav yav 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 Bir ho heyva ekşevin Lebuddan zerine Hav yav yav yav. şane Şabre şame şane Evan çavan egrine Jiber xemla tijane Esmerame cane Şabre şame şane Destare bade bade Jiyan neravestine Hay ay ay Rezime kevne rezin Kulil bkhine şindine Hay ay ay Destare bade bade Jiyan neravestine Hay ay ay Rezime kevne rezin Kulil bkhine şindine Ay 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 Taşın bir gül reyhan Jibu xemla tijane Esmerame jane Çabre şame jane Taşın bir gül reyhan Jibu xemla tijane Esmerame jane Çabre şame jane Gelek gelek spas. Me bistronekî ya nemir Eyaz Yusuf me dest programa xwe berama tevna hunerê kir biskê tezirove her wiha bi rastî jî hunermend Eyaz Yusuf gelekî stranên netewî gelekî stranên şoreşgerî li ser em bêjin çand û hunera Kurdî gelek stranên bi wate xwendine wê çaxê hewqas zulm û zorî jî gelek hebî lê her demî bi stranên xwe yên şoreşgerî stranên xwe yên evînî gelek stran gelek kedawî vê êvarê em dibêjin rehma Xwedê li nemir Eyaz Yusuf bê êvar baş gelê me hêja û temaşevanên me guhdar dikin gelê me Tirbespiyê hûn hemî bi xêr hatin serserê me serçavê me re hatin merheba şewere hûn çawa ne baş in gelek gelek spas em êvîdar in herdem hûn baş bin me îro xeleka xwe bernama tevna hunerê li bajarê Tirbespiyê çêkir wekî hûn dizanin jî bajarê Tirbespiyê bajarekî gelekî kevne gelek hunermendên navdar li vî bajarî hene em bêjin wekî mamoste Ciwan Haco her wiha mamoste Xêro Ebas Dilo Doxan gelek hunermend li vî bajarî derketine nav û deng in em her demî serkeftinê ji gelê me Tirbespiyê re dixwazin û gundê gundên dardora wê. Bernama tevna hunerê me dest pê kir. Em ê vîdarin demek xweş em hev re derbas kin îro bi rastî jî du hunermendê me yê qedirbilind verin. Mamostek jê gelekî em bêjin jiyana xwe li welatê xerîbiyê derbas kiriye. Lê her demî hunera wî û çanda wî li ser welatî bî stranên xwe yên evînî her demî stranên şoreşgerî stranên gerîlî her demî digotin em ê pêşwaziya mamoste Dilyar Dilyarê Delal bila kerem kêş welatê xerîbê heta erda Tirbespiyê tu gelek bi xêr hatî. Dengê çepiko bila bê gelê me yê Tirbespiyê hey bavo hûn gelek bi xêr hatin. Belê zor spas zor spas. Dilê binalîne Îro ji ber kula dilê diqirîne Îro ji ber jana dilê binalîne Îro ji ber kula dilê diqirîne Axu keser lê kişandin mi kes nîne Oy zalim felek Oy xain felek Oy bêbext felek. Axu keser lê civandin mi kes nîne Oy zalim felek Oy xain felek Oy bêbext felek. Ji baxûre zêvînê bê par kirin Ji koma dost û hevala ez bar kirin Ji baxûre zêvînê bê par kirin Ji koma dost û hevala ez bar kirin Bicareke ez avêtim ji bir kirim Oy zalim felek Oy xain felek Oy bêbext felek. Bicareke ez avêtim ji bir kirim Oy zalim felek Oy xain felek Oy bêbext felek. Îro ji ber jana dilê binalîne Îro ji ber gula dilê diqirîne Îro ji ber jana dilê binalîne Îro ji ber gula dilê diqirîne Axu keser lê kişandin mi kes nîne Oy zalim felek Oy xain felek Oy bêbext felek. Axu keser lê kişandin mi kes nîne Oy zalim felek Oy xain felek Oy bêbext felek. Hey, wey, wey, wey. Bila çabuk bê, çabuk bêş mamoste Dilyar ez. Spas. Çapkê wê xurt. Hey babu. Spas kim Hele, ku hûn tev dil vê dê amadene ez gelekî kêfxweş im ku ez îro li Tirbespiyê me. Stran jî taybet ya helbest û awaz mamoste Bedran ew jî ji Tirbespiyê ye. Ah, Ez em ê hêvîdar im ser ku dilê bişerim we bû. mamoste. Spas, Kerem ke, sağ be. kerem ke xwe rehet ke. Xwe rehet ke. Em ê bên. Rastî jî mamoste Dilyar stranekê coş stranekê evênî xwend. Temaşevan me hêja li ser ekranên Rojava TV silav û hurmet ji erda Tirbespiyê çavê maç kim. Her Kurdekê li seran serê dinyayê silav û hurmetê xwe em ji we re dişînin. Em hêvîdar in her dem hûn baş bin, tenduristiya we baş bê. Em her demî xizmeta gelê xwe bikin, em her demî stranên gelîrî, stranên evînî, stranên şoreşgerî em pêşkêşê gelê xwe bikin. Li Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Tirbespiyê silavek taybet em îro dişînin. Ji grûpa me û muzîkê re deqine dilê xwe negirin car cara. Eh, bila çepik bê ji grûpa muzîkê re îro xwe reş kirine. Pişkê dilê wan melûl e. Lê em ê dilê wan xweş kirin. Rastî jî temaşevan me hêja dema em dibînin gelê me îro li vê dê bi sedan gelê me yê Tirbespiyê bi rastî jî miletekî berxwedê ne, miletekî dilê wan lê dê ji bo aşîtiyê ji bo wekheviyê her demî gelê Kurd em bêjin dilê wan spî ye. Dema mirov dibêje dilê yekê spî ye, helbeta aşîtî û azadî û biratî wekhevî gelek niştecî em li vê dê nav hev de dijîn, Kurd, Ereb, Siryan, Mesîhî. Silavê me bo her kesê li vê dê hazir. Em çavê wan maç dikin bila çepikê ji xwe re lê bidin. Çepikêk mezin ji we re. Çavê wan maç dikin. Her hebin. Her demî programa Bernama Tevna Hunerê berdewam e li Rojavayê Kurdistanê, li gunda, li bajara em ê bigerin. Em hem hunermendê xwe bibînin, em gelê xwe bibînin, daxwazê wan bigirin, nêrînên wan bigirin. Îro hunermenda me a duyemîn jî hunermendekî em bêjin ciwan, hunermendekî keç. Ev em bêjin bi dehê sala li ser hunera kurdî û çanda kurdî dixebitê, gelek zaravan dixwînê. Dema berê Hunermendek keç ku stran bixwendan piçekê zorî û zehmetî hebî. Lê îro em dibînin bi sedan keçên Kurd li çemberên şer. Silavek taybet ji keç û jinê Kurda re. Bilo çepik vê ji we re. Erê wala. Her hebin her sax bin. Hunermenda me a duyemîn mamoste Yara Osman la kerem kê bi dengê çepkê we. Gelek spas, gelek spas. Belê temaşevan me hêja bi rastî jî em îro li bajarê Tirbespiyê ne, bayekê honik tê gelê me, em dibînin zarokê me jî dileyzin ji xwe re. Mamoste Dilyar tu gelek bi xêr hatî, tu û mamoste Yara hûn gelek bi xêr hatin. Belê spas. Gelek gelek spas. Mamoste te ev êvar çawa dît? Vê êvarê tu dibînî gelê me îro bi seda îro li vê dê hazir e. Rojeke dîrokî ye. Dîrokî ye ne? Belê wala. Gelekî kêfxweş im ev miletê me hemû hazir bû li vê derê û me win jî dîtin li vê derê ev jî tiştekî cihê kêfxweşiyê ye. Em jî gelek keyfxweş in. Mamoste programa Berama Tevna Hunerê em car cara li em bêjin Şeendî werê heta em biçin Kobanê jî em çûne. Berama Tevna Hunerê em çêdikin. Em her hunermendê xwe nas bikin hem gelê xwe jî bibînin û temaşevan jî li me guhdar dikin. Mamoste tu jî gelek bi xêr hatî. Ev demek dirêj e tu ji derve dijî. Lê îro em dibînin tu îro li Rojavayê Kurdistanê em gelek keyfxweş in. Dema hunermendê wek te bi navdar tên welatê xwe û gelê xwe miletê xwe dibînin ev jî cihê rêz û îhtiramê ye. Mamoste Dilyar em dixwazin hinekê ji nêz ve xwe bidî naskirin ji bo me û ji bo temaşevanên li me guhdar dikin yê li ser ekranên Rojava TV. Belê ez hunermend Dilyar ez bi eslê xwe ji gundê Bêan dûr im em ji nêzîkî Tirbespiyê ne. Em hem li ser Tirbespiyê têne girêdan û ser Qamişlo. Eva zêdeyî 22 sal ez derve dijîm. Lê weke me got laş li wir e lê rih li Rojavayê Kurdistanê ye rastî. Ez kar û xebata xwe hunerî dikim li wê derê. Ez bawer im milet min nas dike bi çend stranê me ku bi navdar bûne. Strana gundê min o. Strana gundê min Gulzara Gula û her wisa jî beşek ji stranê folklorî ku em nû dikin milet bi vê me nas dike. Belê. Gelek gelek spas mamoste te behsa strana gundê me kir. Te ew stran gotin û awazekî ne kî çêkiriye an te ku tu li ser xebitî em bêjin te behsa gundê xwe kir ekîd te behsa Beyandûr kiriye an ku behsa gundên dardûra wê mane. Ez her dibêjim kak Hesen her gundek li ser her çar parçeyê Kurdistanê û hêvî dikim careke em bibine parçek jî ez hesêb dikim gundê xwe. Wextê stranekê ser gundekî dibêjim, ez taybet ji ser gundekî nabêjim, ez taybet dilê her kesekî dûrî gundê xwe jê koçber bûyî, ez tênime ser ziman ku ew kes pê bihisê ku ew distrênê. Ji ber wilo jî strana gundê min û giha dilê her kesekî ku guhdar kir. Gelek jê jî belkî meselen hin jê nizanin ku Dilyar distrênê, paşê piştî guhdarkirinê û dimeyzênin bi wênakê rastî ez hatime naskirin. Rastî mamoste em bêjin li welatê me gund taybetmendîk ya wê ya cida heye em bêjin gund hem bi tebîeta xwe hem bi xwezayiya xwe gund tên naskirin. Meselen ez bi xwe li Endîwerê dimînim te nas kir gelek hevalên min dibêjin mamoste çima tu nayî meselen an ku Qamişlo an ku Dêrikê yanî her demê karê te li wê de ye. Ez dibêjim gund ji min re rehetir im. Heqîqeten jî gund bêhna honik, bêhna paqij li gund heye. Taybetmendîke bayê gund heye. Erê wala. Yanî gava tu wî bayî dikişênê laş rih distêne. Belê rast e. Belê wala. Mamoste ez strana dorê de te çi hazir kiriye ji bo me û ji bo temaşevanan li me guhê daş. Îro gelek em dibînin îro bi seda keç û xortê me ji bo bi rastî jî ji bo te û mamoste Yara li vê de hazir bîne. Em dixwazin hûn bi stranên stranan bêjin û hûn dilê we xweş bikin. Rastî ez ê niha strana duyemîn bêjim strana Dêrik. Helbest helbest mamoste Celal awazê min in. Ez her ser bajarekî jî ê Kurdistanê strandiye. Ne tenê Rojava yanî tu karê bêjî girîng. Niha te te li Dêrkê xwend te li ser Dêrkê bêjî. Em Tirbespiyê lê me ser Dêrkê. Tu ji me re diyarî dikî ji gelê me Dêrikê û gundê Koçerata. Û hemû. Niha gelek ji bo kesê li vê derê amade jî. Gelek em bêjin gelê me yê koçerata û beravê li me guhdar dikin silavê me ji we re hem hêvîdar in demek xweş me re em bi hev re derbas bikin. Silav û hurmet bo her kesê li me guhdar û temaşe dike. Ka kerem ke mamoste strana Dêrik bêje. Hema tu bixwazî tu jî karê min re bêjî. Ez bi kor me ez ê alîkar bim te re. Tişta me karî wê xweş bê. Gelek spas. Dêrik, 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 Dêrik evîna dila bexçê kulîlk û gula. Dêrik evîna dila bexçê kulîlk û gula. Xemla buhara jînê warê çûk û bilbila. Xemla buhara jînê warê çûk û bilbila. Dêrik, Dêrik, Dêrik evîna dila. Dêrik, Dêrik bexçê kulîlk û gula. Cûdî dilbendê te ye, diyar e nemayê te ye. Cûdî dilbendê te ye, diyar e nemayê te ye. Ji min re te xwe gire, mest û serxweşê te ye. Ji min re te xwe gire, mest û serxweşê te ye. Dêrik, Dêrik, Dêrik evîna dila. Dêrik, Dêrik bexçê kulîlk û gula. Cemê Dicle dixwînê, hest û helbestê vînê. Cemê Dicle dixwînê, hest û helbestê vînê. Bêvan û awazê xwe xweş dike hilma vînê. Bêvan û awazê xwe xweş dike hilma vînê. Dêrik, Dêrik, Dêrik evîna dila. Dêrik, Dêrik bexçê kulîlk û gula. Dêrik, Dêrik, Dêrik evîna dila. Dêrik, Dêrik bexçê kulîlk û gula. Wey wey mamoste inşallah dilê te bî. مقطع ما بي دست خوش مقطع معبولة تشتك نابي. يلا تشنو بس مقطع ما خوندن. مامۆستا دلال یارا کراجە میکروفون خو چوانی باشی؟ باشم سپاس. یارا گرک تا بکنی ایرو ام الباجار اوان از باجار تربسفیه تب ایوار چو دید ها؟ والله gelekî xweş e yani rastî coşa milet gelekî heye em ji vê yekê gelekî razî ne. Gelek gelek spas mamoste یارا عثمان em bêjin wane mamoste یارا em dixwazin hinekêş nêz ve xwe ji bo me ji bo temaşevanên me guhdar ki xwe bidin naskirin dema یارا عثمان دست کار هنری کری راستی jî karê hunerî ne karekî hêsan e wane kerem ke. Navê Yara Osman e ez jî ji bajarê Tirbespiyê me navenda çand hunerê de kar dikim. یارا ev çend sal te kar dikî çand hunerê de te behsa çand hunerê kir em bêjin ev qederê çi xasiyete tê de kar dikî karê hewa bi çawa birêve çi? Rastî 8 sal çêbûne hin ganê ez gelekî zarok bûm yani koma zaroka de bûm hin bi hin jî tevlî koma mezin bûm. یارا te behsa koma zaroka kir dema te dest karê em bêjin te karê zaroka hewa nav xebat û çanda de kar dikir karê we çawa birêve çû em bêjin mamostê we kî bîn kî bî arîkar bi te re dema te dest vî karî kir. Rastî komê me yani hebûn zarok bûn navîn bûn mezin bûn em jî li gor emrê xwe em diketin koma de mamostê me jî akademî xilas kiribûn ew bi me re gelekî dibûn alîkar. Hema ev qas te kar kirî di nav beşên em bêjin zaroka de û hem yê çandê de em serkeftinê her demî ji te re dixwazin yara yara ew strana te xwendî strana yar yarê te ji kî ew stran te ji kî girtiye ew stran? Rastiye nizam ya reseniya kî ye lê ema min bi dengê Xecê hez kir. Xecê bi rastî jî te gelekê bi xweş got te bi kar anî em bêjin bi rengekî Folklorî te got ew stran jî meqamê gelekî hene. Te gelekî xweş xwend. Em serkeftinê ji te re dixwazin. Yara çi stran di bala te de heye? Te çi stran hazir kiriye ji bo gelê me û temaşevanan? Niha jî stranek zazakî navê wê Fadîkê. Fadîkê, oy Fadîkê, Fadîkê ji bo gelê me yê zaza, ji bo gelê me yê Dêrsimê, ji gelê me yê Bakur, silav û hurmetê me bo hemî gelê me Kurdistanê û her çar parça. Mamoste Yara jî vê strana Zazakî Oy Fadikê diyarî dike ji bo gelê me Zaza. Hone? Leçekê eşta xwe ser war tê da belê ne bela Min şermkê Fadîkê me hûrdî hûrdî ber bela Leçekê eşta xwe ser war tê da belê ne bela Min şermkê Fadîkê me hûrdî hûrdî ber bela Ax Fadîkê Fadîkê payiz bîya veyvîkê Xweştê xwe dusranî yo gune kena çenekê Ax Fadîkê Fadîkê payiz bîya veyvîkê Xweştê xwe dusranî yo gune kena çenekê. Tonde hewnê me nino mayem bero mi bero mayem ke ama ez bena te sono Sonde hewnê me nino mayem bero mi bero mayem ke ama ez bena te sono Ax Fadîkê Fadîkê payiz biya veyvîkê Waştê xwe dusranî yo gune kena çenekê Ax Fadîkê Fadîkê payiz biya veyvîkê Waştê xwe dusranî yo gune kena çenekê. Seba çiko nezana dumanî derkay kena Çi re teqe sevana nezane ro ber bena Seba çiko nezana dumanî derkay kena Çi re teqe sevana nezane ro ber bena Ax Fadîkê Fadîkê payiz biya veyvîkê Waştê xwe dusranî yo gune kena çenekê Ax Fadîkê Fadîkê payiz biya veyvîkê Waştê xwe dusranî yo gune kena çenekê Gune kena çenekê. Wey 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 bila çepik beş yara delal re. Em li Rojavayê Kurdistanê ne li bajarê Tirbespiyê her wiha mamoste yara bi stranekê zaravayê Zazakî xwend bi stranekê oy Fadikê gelekê xweş te bi kar anî. Mamoste te ev stran ji kî girtibî ev stran? Min ji Evîn. Ji Evîn. Bi rastî jî te gelekê xweş got. Kerem ke were yara. Bi rastî jî temaşevanê me hêja û îro milet bi coş e, milet bi keyf e. Mamoste Dilyar, em dixwazin her em em vî miletî bi coş bikin, keyfê bikin nav navbeyna dilê milet de. Mamoste pirsa min ew e, bi rastî tu li nav orkestra Swêdî de dibêjim tu kar dikî. Tu hinekê behsa. Karê muzîkê tu çawa dixebitî li wê dê? Çawa yanî tu car cara stranê kurdî li wê dê dibêjî teqebil dikin em hinekî welê em em behsa hunera wê dê jî bikin ya kurdî jî li nav wa de dema tu kurdî stranan dibêjî te guhdar dikê nabêjin te em bêjin mana vê stranê çi ye? Em ji te bigirin. Belê, ji 2017 ve ez hatim daxwazkirin ji bo nînav orkestra George Graham ya Swêdî li Stockholm. Ez weke hunermend yekî Kurd di nav orkestrayê de ez kar dikim bi Hunera kurdî, stran û muzîka kurdî bi sqago ez lê didim. Em hewl didin jî tevlîbûnekî kulturî neqeba kultura kurdî ya stranê û kultura swêdî ya stranê em tevlî hevdu çêdikin. Tiştekî gelekî cida derdikeve û milet gelekî jê hes dike. Mamoste te behsa kurdî û em bêjin swêdî kir. Car cara tu stranê kurdî li wê dê dibêjî ma ne mamoste? Belê. Em bêjin ew okustran ew ku an ku muzîkjenên li wê dê ku bi te re kar dikin pirsa vê stranê nakin nabêjin mana vê stranê çi ye an ku wata wê çi ye te ji we re şerh nakit nabêjî meselen Gelê Kurd heye li her çar parçê Kurdistanê dawa doza xwe dike, dawa hunera xwe û çand û kultura xwe dike. Belê rastî taybetmendîke tevlîbûna min î nav orkestra her ahengekî ku çêdibe serokê orkestrayê bi xwe behsa Kurdistanê dike. Yê wê dê. Serokê orkestra ji ber ez wîna gelek car em lev dirûnin em gelek pevre diaxivin li ser Kurdistanê li ser pirsgirêkê me ew jî gelekî pê tê şihê pê xemgîn dibê tiştna û ew jî ji hevalê me yê orkestra re dibêje yanî stran çawa ye û ji bo çi ev tiştê hene û her cara em berî stranê jî em bêjin di ahengê de bi swêdî jî tê gotin Ev stran li ser çi ye û ji bo çi çêbû halo. Yanî wata stranê dê ji we re dibêjin bi rastî jî Silavê me jî ji gelê me yê Swêd re jî hene. Her wiha karmendên te bi we re te xebitî silavê me yek bi yek tê paşê bigihînî wan jî. Na diryara Rojava tê vê re jî hêvî dikin bigihê her kesekî li wê derê û taybet jî silavek taybet ji bo Serokê Orkestra DJ Meytan. Rastî karekî gelekî ji bo Kurdistanê dike min re. Mamoste strana Tirêzê de te çi hazir kiriye ji bo me? Rastî zê strana xwe ya Gundê Min o bêjim. Gundê me. Ez bawer im hemû ka guhdar kiriye li ser programa Gundê Min o ye. Temaşevan me ja li ser tê ser bisqê bêjê. Ez ê bisqê bêjim. Belê. Ser bisqê bêjê. Em hêvîdar im dilê we be ev gelê me îro hazir jî bûye hemî li vê dê ji bo xatirê mamoste Dilyar û mamoste Yara Delal hatine vê dê em jî gelê keyfxweş in. Em stranê ji te bigirin em ê keyfxweş bibin. Kerem ke. Heyla gundot gundê min o Tu warê bav û kalê min o Heyla gundot gundê min o Tu warê bav û kalê min o Dijmin em jê koçber kirin Agir berdan dilê min o. Ev gunde ha gunde me bû û beyaşkarê bavê me bû. Ev gunde ha gunde me bû û beyaşkarê bavê me bû. Dijmin em jê koçber kirin. Koçber kirin agir berdan mala min o. Dijminê Kurda li seran serê welat ev bi sedê sala em bêjin bîstê hezarê sala her demî dixwazin gelê Kurd bikujin, malê wan, milkê wan talan bikin. Ji ber vê yekê jî te ev stran xwend, te got konê me dijmin te li ser êş û şewata gund te xwend. Bes em dibêjin her demî jî gelê Kurd gelê dijî li her çar parçê Kurdistanê jî çi qas jî em bêjin li qayê zilm û zorî û zehmetiyê hatiye lê her demî xwe bi axa xwe ve girêdane bi welatê xwe ve her demî mane li ser xaka xwe û dawî de jî gelê Kurd înşaEllahê serketî bê ji ber çi serketî bê mamoste çiku gelê Kurd tehda li kesî nekirî her demî dilê wan vekiriye ji bo hemî Miletan hemî kesên ku tên cem me gelê Kurd malê xwe ji we re vedike. Belê rast e. Rastî jî mamosteya re te di sê stran, di stran te gelek xweş gotin. Bi rastî jî em gelek keyfxweş bîn. Mamosteya yara em bêjin tu wekî keçekî Kurd te destkarê hunerî kirî da karê muzîkê te bi rê ve dibî û te gelek çanda de û xebata xwe bi rê ve dibî. Pirsa min ew e bandora kî ji hunermendî li te bî ku te destkarê hunerî kirî? Rastî yanî em bêjin yê gelek in bandor ji wa birî hevalên me yê Awazê Çiya bûn. Awazê Çiya. Yê stranbêj. Silavê me jî ji koma Awazê Çiya re hene. Bandora kî ji wa li te bî nav nav wa de te dît gelek endam hene li wê dê. Belê. Heval Rodî, heval Hedar, heval Şerda ev. Te her demî stranê wa dixwînî ma ne? Belê. Te li wa guhdar dikî? Stranê wa bi coş e ser gerek tî jî wî rihê kurdiyetê dema koma awazê çiya strana dibêje her demê dilê mirov didê. Rastî stranên bi wate stranên ji bo gel ji bo milet dixwînin cihê rêz û îhtiramê ne. Em her demî serkeftinê ji we re jî dixwazin. Tê çi stranê ji we re diyarî bikî? Lêzînê. Lêzînê. Lêzînê tu diyarî dikî ji bo ji bo gelê me Tirbespî ye em niha li cem hewe ne. Tu dişînî ji kî re vê stranê? Hemû hemû temaşevanê hazir. Hemû temaşevanên me guhdar kirin yê li ser ekranên Rojava TV jî seran serê dinyayê me ne. Belê. Gelek gelek spas em em wê stranê ji te bigirin em ê keyfxweş bin. Kerem ke. Û carek bisêrim ji xeml û evîna te. Newal newal digerim helbest û awazên te. Da ku carek bisêrim ji xeml û evîna te. Lêzînê delalê lehengê çalekvanê. Lêzînê hevalê keça doza giranê. Lêzînê delalê lehengê çalekvanê. Lêzînê hevalê keça doza giranê. Keça doza giranê. Belê temaşevanên me hêja li ser ekranên Rojava TV silav û hurmet bo we hûn li kî dê bin li wira bin çavê maç kin vê xelekê jî em gihiştin dawiya programa xwe bernama Tevna Hunerê. Tevî bûn ber avê. Hoy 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 memo memêm pêşîtî. Emel zade Şerabım bedenayı şirinin û gihayê. Lexin şêrê me lexin hîna tiştedîn hîna bajar Kara xewegir dosta kara xewegir Berxespî melano serbana û binbana wez pêçî melano.